نویسکارێکی کورد bi navê Cemal Hemê goterek bi navnîşana eger şerê Efrînê bi tenê şanûyek ango mesrehiyek benivîsiya û têda ronahî xistiya ser sînaryoyên şanûyê. Nivîskar Cemal Hemê di gotara xwe de gotiya ji ber perdepoşînê bi ser radestkirina Efrînê ji bo rejima Esed li gorî rêkeftina navbera PKK û rejima Esed de eger heye şerê Efrînê şanûyek be navbera rejima Sûriye û darodestên wê ku Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ye û bi alîkariya Tirkiye ew şanû li ser hesabê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hatiye li darxistin. Her wiha nivîskar nivîsiye da ku proseya radestkirina Efrînê ne diyar be ji raya giştî û xelkê Rojavayê Kurdistanê re û her wiha ji ber li pêşiya çavê malbatên şehîdan yên ku zarên wan canê xwe kirbûne gorî tarîbûnek durist bibe û her wiha da ku neyê xuya kirin ku PKK sîxurî û darodestê rejima Esedê da ku PKK cemawerê xwe ji dest nede ev sînaryoya şanû şerê Efrînê hatiye li darxistin. Cemal Hemê di gotara xwe de dibêje Biseyna Şeban rawêjkara serokê rejima Sûriyê gotiye ku çekdarên YPG û YPJ weke hêzeke nesereke bûne ji çekdarên rejima Esed re. û Partiya Yekîtiya Demokrat PYD gotina Biseyna Şeban bi derew dernexist. Eşkere bû ku berdewam hemahingî navbera çekdarên YPG û çekdarên artêşa rejima Esed li Sûriyê hebûye. Nivîskarê navhatî serbar kir û got ku berdewam berpirsyarên rêveberiya xweser ya ser bi PYD ve lêdwanan didin û têde dibêjin ku ew beşek ji civaka Sûriyê ne. Ew proseyên netewî qebûl nakin û tekeziyê li ser serweriyê û yekparça Sûriyê dikin. Lê wî nivîskarê Kurd daxuya kirin û got heta ku şanû bihêztir bibe. YPG bangê li rejima Sûriyê dike da ku Efrînê bixin bin kontrola xwe de. û rejima Esed razî nabe be zûtirîn dem bersiva banga YPG bide. Di heman demê de artêşa Tirkiye û çekdarên bi ser ve gundewarên Efrînê û navenda bajarê Efrînê bombebaran û topbaran dikin ew jî da ku beşên şanûya sê alî bikevne cihê baweriyê de. Her wiha wî nivîskarî got ku bi li darxistina vî sînaryoyê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD dixwaze bêje ku wan bi hemû karînan ve berevanî li Efrînê kirin lê hemû aliyan pişta wan berda lewma neçar bûn ku Efrînê radestê rejima Sûriyê bikin ji ber parastina jiyana sivîlan. Di dawiyê de nivîskar Cemal Hemê eşkere kir ku ne Tirkiye û ne rejima Esed kare dev ji xizmetên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK berde û berdewam pîwîstiya wan bi xizmetên PKK heye. Ji ber tu alî û ji ber her bihanayekê nikarin gund û bajarên Kurdan topbaran û bombebaran bikin, her wiha tu şoreşeke Kurdan nayê serkûtkirin eger PKK pîlanê li dijî cih be cih nek.